Dem baş, di basî roja îro dergelveme. Operasyona Efrînê di roja xwe ya çilû duyan de û bandora wê li Tirkiye her roja diçe zêdetir xwe derdixe pêş. Hîsteriya nîjadperestî newekî di rojên destpêkê de ye. Bi taybetî di warê navneteweyî de fişarek li ser Tirkiyeyê ku ev operasyon serinca li ser şerê terorê qils kiriye. Heta tê gotin bandorek niyênî li şerê dijî Daişê jî kiriye. Li gel serokê giştiyê Partiya Azadî û Sosyalîzmê Sinan Çîftîrek ji stûdyoya me ya Diyarbekirê em dê bandora operasyona Efrînê navxeyî û navneteweyî li ser Tirkiyeyê binirxînin. Birêz Çîftîrek çil û di rojin operasyon berdewam e. Hîn jî şer li deverên sînoriyên bi Tirkiyeyê re ye. Ev roj li Tirkiye niha çawa tê nirxandin? Êvar baş, kek Cemal zor spas bû vê bername. Ji hemû temaşevanê Kurdistana 24 ra silav û rês. Ez dixwazim di serî da wek du tespîta bikim. Ya yekemîn duhunî wek di 16 cotmehê da rola Amerîka bû Kerkûk û heremê me bajarokê me dina têkevin destê rejîma Iraqê rola Amerîkê çito neerênî bû. Îro zî tirsa me ev ki rola Rusya li ser Efrînê wek Efrîn têkeve destê em biwin Tirkiye Rusya rolakê wir daye pêşiya xwe. Duhunî em biwin Amerîka dixwast destê abadî li hilbijartina Gulanê da ki pêşeroj de were pêşiya me dixwast destê vê hêz bike îro zî tê xanekê wek têkilî em bêwin Tirkiye Rusyê Erdogan zî daxwazeka wir li bo Tirkiye Putin zî daxwazeka wir daye pêşiya xwe. Ev yek ya du emîn şerekê operasyona ki dijî Efrînê berdewam dike qanetê me veke tesîra Rusyê rola Rusyê giring e. Rusyê çima ew pêşiya em bin operasyona Efrînê vekir sedema wî zêdenên lebele ya herî giring ev e ki Rusya daxwast ki nakokiyê Tirkiye û NATOyê kûr bike. Ya giring ew bû. Dudiyê wê nirîn ki herî zêde Kurdê Rojava û zêde nîzîkê xeta Amerîka done wek dixwast mesajek bide Kurdê me Rojava bi taybetî zî bide PYD. Ger kek Sinan ew babetên te girtî dest em ê werin wan babetan niha ev çil û du rojin operasyona Efrînê berdewam dike. Tirkiye gava operasyon dest pê kirî ser o komarê vê got şevekî em ê werna Efrînê em ê Efrînê bigirine dest heta wekî dem jî dihate dest nîşankirin çend saeta heta di sê rojan em ê bigirin. Çil û du rojan ev operasyon berdewam dike. Bandora vê yekî li Tirkiye raya giştiya Tirkiyeyê çawa ye? Bandora wê hesabê Efrînê wek em biwin siyasetekî hikûmet da wî pêşiya xwe gotin em kanin di çend saeta da Efrînê wê heremiya wê dest xixin ew hesaba divê ya li çarşiyê nehat. Çima li çarşiyê nehat? Du sedemê wê giring hebû. Yek berxwedaneke baş li we pêk hat û ew berdam e ya dudiyê wî digotin ya wekî gelê Efrînê gelê Rojavayê me bi mehv bû heqlî bû. Tu hêzbî tişkî dine tev mehvî tişkî dine qametê me bû ki gelê me Rojava gelê me Efrîn li ser axa xwe bi mehv bû. Divê sedemê ew berxwedan dem û dirêj berdewam dikiye. Îro li nav gelê Tirkiyê da piştgirtî zê heye lêbelê rexne zî li ser operasyonê heye. Hikûmet siyaseta hikûmet çawa bikim li ser wek em bên operasyona hereketa Efrînê wek pêleka nîjadperest di nav gel da gav û gav pêş da bûn li ser vê girêdaya
vê pêla nijadperestiyê bilind bike em baş dizanin ki girêdiya wek siyasetan navxeyê hundir e û mesela hilbijartinê de belkî pêşerojê de em ser vê biskinin. Birêz çiftürek babetekî balkêşe niha li Tirkiye desthilatê xwest ku pêleke nijadperestî durist bike lê muxalefeta dayîkî wekî CHP partiyên din ên ku li ser bingeha Tirkbûnê ne ewan hemiyan piştgiriya vê operasyonê jî kirin. Yani dengê rexnegir li qada siyasiya Tirkiyeyê ji bo operasyona Efrînê bi rastî kêm bû. Nirxandina te min dixwest ez bigirim. Zor spas. Mesele ev e ki hükümeta Türkiye bi taybetî zî partiya vek Adalet Partiya Geşedan tiştekî hanî da pêşexa vek hebûn û nebûna devleta Türkiye li ser tinebûna gelê Kurd li ser serkeftina gelê Kurd hanî pêşiya xwe. Hebûna devletê pêşoroja devletê giradeya nebûna tinebûna Kurda kir. Ew siyaseteka talûkaya mezin bû li bo gelê Kursî talûkaka evliheke mezin e li bo devleta Tirkiyê zî talûkaka mezin e. Di wir da got wek em bên talûkaka mezin da ber siyaseta dervayê em bên AKP wek CHP û partiyê dinê muhalefet. Mesela Kurd bû, mesela Kurdistanê bû wek hikûmet sivê êvarê bankir got em dohêla me hate poçandin hemû partiya li dohêla vê siyasetê wek bûn mecbûr rez girtin. Yani di serî de em dizanin ki CHP zî gelek partî dizî li ser vê hereketê li ser vê em bên operasyonê di serî de bi êrinî lê nedinirin. Lêbelê wek pêvejo çêbû wek AKP ev siyaseta hanî holê ki hebûna devletê tinebûna devletê îro di rojevê de ye gerek em li ser vê operasyonê hemû muhalefet û partî li ser hebûna devletê bûn yek muhalefeta siyaseta Tirkiyê zî li ser vê rêzgirt piştgirî da operasyonê. Keksinan kovara The Economist ya İngilîzî îro dibêje ku medyaya Tirkiyeyê rastiya Efrînê nagihîne raya giştiya Tirkiyeyê. Gelo ev rastî di raya giştiya Tirkiyeyê de nayê zanîn ku bi rastî jî şerê li Efrînê bi awayekî rasteqîn pêşkêşî raya giştiya Tirkiye nabe. Em baş dizanin ki va çelo du rojin hemû rojname hemû em bên wek radyo û televîzyon û wek em bên sosyal medya êkî giridaya hikûmetên ki giraniya wan sedî ra heştê vî nodê vî televîzyon, radyo û em bên rojname giridaya hikûmetin evna wek bültenê herbê rojava em bên Efrînê wek operasyona Efrînê dînin belgel gel wek lora çi diviye çi naviye lora çi dekleme siyasete heye kî maftere kî heqliye kî neheqe divê hêlê de gel bi mafnine wek bir divêniya nizane kal lora çi diviye çi naviye hemû مگوتیا تلویزیون ما رادیو ما وقت مینا بولتن شهر بولتن ارتش پروپاگاندا دکن گل دوی هلی دا به نزانه Keksinan her wiha Tirkiye operasyona Efrînê bi şerê terörê bi egera şerê terörê binav kiribû. Lê cîhan wisa nabîne ne Rojava wisa dibîne, ne Amerîka wisa dibîne, ne netewên yekgirtî wisa dibîne. Ev yek tu bandorê li siyaseta Tirkiyeyê nake gelo. Dike lêbelê li Sûriyê îro hate wê merheleyekê hemû devleteke li Sûriyê îro bi vî şeklekî dagirkerin wek dijminê wana her kesî gora her kesî ye. Duhunî dijminekî wek müşterek hebû. Bu Rusya, bu em bên koalisyona hevpanmaniya Rojava ki Amerika serkêş bû
bu İran'e vak em bên dijmin müşterek bu. Lebele îro ez dibêzim va şeş heft mah di vir da li Sûriyeyê her devlet kîl bi derê dagirkere gor xwe dijmin tarîf dikiye. Ew divê dijminê min filan rêxistine, ew divê dijminê min filan rêxistine û divê sedemê mesela em bên rojhilata Yekîtiya Navnavtevî yan Yekîtiya Ewropa yan em bên xeta rojava bi der standiye em bên filan rêxistin ne rêxistineka terorîst e Türkiye guhê nadiye ser wî gel gor propaganda xwe agahdar dikiye. Keksînan her wiha operasyon ji alî hevpeymanên Tirkiyeyê ve NATO bi taybetî gelekî tê rexnekirin heta tê xwestin got ev operasyon raweste. Gelo ev aloziya di navbeyna NATO û Tirkiyeyê de ku her diçe kûrtir dibe. Dikarî bigihê çi astîl gora bahweriya te nirxandina te gerez bikirin? Kanatê me ev e ki têkiliyê NATO û Tirkiye li ser mesela Sûriye û bi taybetî li ser Rojava wek nakokiyê wî giran bû. Li ser helbesta Amerîka û Tirkiye giran bûn. Lêbelê em dişopînin ki Tirkiye nirîkê nakokiyê xwe li ser Amerîka navbera xwe û NATO da giran dibe. Türkiye çawa kir hikûmet bi lêz têkiliyê xwe Yekîtiya Ewropa bi taybetî zî Almanya cardî geş kirin, pêşva birin. Kanatê me di wirda sermayeyê Tirkiyeyê ê mezin û muhalefeta Tirkiye û êdin de ketine devrê gotin em li NATO nakokiyê me û NATO giran dûne eger bi Yekîtiya Ewropa zî nakokiyê me giran bûn va em nikan vî barê bişînin em bi Almanya û bi Yekîtiya Ewropa zî têkilê xwe baş bikin ev yek ya du rast e hemû devlet îro dibin ki li Tirkiye re li Sûriyê ve mehekê agirbest diyar kirin belê Tirkiye guhê nadiye ser vî. Sûriye zî guhê nadiye ser vî. Li Sûriyê zaten mi gotiya serî de hemû devlet herkes gor xwe dijminekî nû tarîf dikiye û di wirda zî tê xaneyeke mesela Sûriye di serî de navbera Amerîka û Rûsyê de gav ew ê giran bûye. Amerîka divê Rusya piştgiriyê didiye wekî Esad ki Esad kimya çekê kimyewî pêk dîniye di jîgelê xwe Rusya'ya divê ki Amerîka li ser Kurda bi destê Kurda dixwaze Sûriye parçe bike tê xanekê li navbera Amerîka Rusya de li ser Sûriye şerê giran bûye îhtimaleke mezin heye ki Amerîka Swêd dise li Fransya de li hev dikirin wek bi sedema çekê kimyawî Sûriye pêk dîniye hêrişa ser Sûriye bike. Niha di qada berpirsiyariyê NATOyê birêvebirê NATOyê jî gengeşe dikin ku Tirkiye nirxên NATOyê binpê dike di heremê de Keksînan. Gelo peywendiyên NATO û Tirkiye di vê rewşa heyî de dikarin bigihine astekî ku veqetan dinekî ji NATO rû bide an jî peywendiyên Tirkiye û NATO bicemidin heta tê gotin ku di serê NATO de fikrek heye ku binkeya încirdekê jî ji Tirkiyeyê derbixe. Yani hêzên xwe ji bingeha încirdekê Ez di vî qenatî da neme ki wî qenatî da neme ki têkilî NATO û Tirkiye qutbûn. Ne Tirkiye vayî dixwaze ne serkêşê NATO vayî dixwazin. Zaten serokê NATOyê berê vê 15-20 rûya daxuyaniyek da got mafê Tirkiye heye ki dijî terorê xwe biparêze. Ew peyame li ber çavan e û li Tirkiye zî qenatê me ev e ki di herî zêde wek em bên dervayê AKP, dervayê hikûmet ger muhalefet gel sermayê Tirkiyeyê mezin qet naxwazin Tirkiye li NATO veqetin bi wê sedemê min got yani navbera Amerîka û Tirkiye çîkî wek nakokiyê wî kûr bûn ama çawa kirin li ser Almanya û Yekîtiya Ewropa têkiliyê Tirkiye û Ewropa car di gav bi gav pêşve birin. Ne Tirkiye de berçava ne zî NATO
Türkiye li berçavê xwe derdixe eger Türkiye swe li NATOyê veqete têkeve em bên şenga îtîfaqê vê şerê rojhelata navîn denge wek em bên li dijî NATO ê were guhartin. Keksinan îro serşêwirmendê Serokkomarê Tirkiye İlknur Çevik dest nîşan kir ku peywendiyên Tirkiye û Amerîka ber bi têkçûneke mezin ve diçin heta bûne du aliyên dijberên hevûdû. Got ku ger Tillerson werê Ankarayê demekî nêzik de dibe ku tu kes pêşwaziya wî jî neke. Nirxandina te li ser van helwestan dixwazim bikim. Baş fehm nekir. Pêşxaşiya kê nekim ora baş fehm nekir. Belê serşêwirmendê Serokkomarê Tirkiye İlknur Çevik di gotarekê de îro rexneyên mezin li Amerîka û taybetî Wezîrê Derveyê Amerîka Rex Tillerson dike, dibêje ku peywendiyên Tirkiye û Amerîka bi vî şêweyî berdewam bikin, dibe ku Tillerson werê Tirkiye û tu kes pêşwaziya wî jî neke. Têkiliye nabera Amerîka û Tirkiye'de em dizanin ki gelek em bên qels bûne, qeyranaka mezin heye. Eger qeyranaka mezin tune bûna wek di dîroka dîplomasiyê de wek gelekî kêmekê em bên Serokkomarê devletê bi Wezîrê Karê Derve Amerîkê ve werin cem hevde bê tercüman werin cem hevde. Demek ki mesele girane, mesele kure, qeyran girane ve em dizanin. Lebele tişkî dîzî heye li erdnegeriya rojelata navîn qenetê me ev ki çiqas Amerîka û Tirkiye bixwazin nabera xwe têkiliyê xwe em bên gav pêş vebûn, ev erdnegeriya, ev coğrafya tesîrê dide li ser hirdo aliye têkilê wan gav qels bike. Belê Amerîka zî kur nêzik dirêj li berjewendiyê xwe dinire, Tirkiye jî nêzik dirêj li berjewendiyê xwe dinire, sive du sive îhtimaleke car di hirdo hêr werin cem hevdi, hirdo alî zî em bên li gor berjewendiyê xwe wek pozisyona xwe de digava şinda bavijin car nêzika hevbûn îhtimaleke wir heye. Yani Amerîka em bên ya bi Tirkiye ve têkiliyê xwe bibire ez divî bawerê emîn natê vê merhelê divî qenatî de nime. Peywendiya Tirkiye û Rusya, İran, Şam bi hevûdû re keksînan ku Tirkiye xwe xiste wî bereyî de niha di wî bereyê de jî diyar dibe ku hin alozî bi taybetî di navbeyna helwestî Tirkiye û İranê û Sûriyeyê de li ser erdê diyar dibin. Gelo Tirkiye di bereyekî wisa de bi rastî dikarê cih bigire û bibe aliyekî wî bereyî. Zor û zehmet de yani wek em bên îro li ser mesela İdlibê wek İdlib nekeve destê em bên xeta rojeva destê Amerîka û Türkiye, İran û Rusya li hev dikirin Rusya gaveke pêş de berê Amerîka hûna ketine İdlibê. Li ora deklemeka di li ser deklemeka di li hev dikirin. Çawa donî deklema Heleb û Elbab hebû, îro zî deklema Efrîn û İdlibê dane pêşiya xwe. Lêbelê mesela İdlibê kûr e, İran zî rexna li ser Tirkiye dike, Rusya zî mesela İdlibê de nakokiyê Tirkiye Rusyayê zî îro berdawamin. Em qenetê me ev e ki sive du sive li ser İdlibê nabera Tirkiye û İranê û Rusyayê têkiliyê wanê qers bûn, îhtimaleke nakokiyê wana kûr bûn. Ev yek. Du duyê wî ez nebawerim serî de got Tirkiye li xeta rojava veqete wek mayînde têkeve xeta em bên ki Rusya serkeşa xeta rojhilat wek em bên şenga îtîfaqiyê ew îro nemimkün e. Li ser erda Sûriyeyê kek Sinan. Niha berjevendiyên Tirkiye û berjevendiyên Amerîka diyar e ku li ser erdê du berjevendiyên ji hevû du cuda ne. Amerîka dibêje ez ji bo berjevendiyên xwe berjevendiyên Tirkiyeyê li ser xwe nasepînim. Berjevendiyên Tirkiyeyê qebûl nakim ji ber ku berjevendiyê min û Tirkiyeyê ji hevû du cuda ne li ser erdê. Yani Tirkiye ji vê yekê tê digihê gelo.
Türkiye vayı başlızane ki berjevendi Amerika ve Türkiye لسر آخا سوریه لحظه ناکیه. ترکیه دوی از یکیتیا آخا سوریه دخوازم، از یکیتیا عراق دخوازم، لبنان قنات می امریکا زی بگوتن دویجک از یکیتیا سوریه دخوازم، یکیتیا عراق دخوازم. برای نفس خود ازی نفساندو از نباورم که امریکا یکیتیا عراق و سوریه دخوازه. امریکا بنا یکیتیا عراق نات رجالات ناوین. Buna yeketiye Suriye NATO vedere. Amerika buna embên wek divên ya kaos derxe buna wî zinaat rastem bûr berjendiyê xwe yê emperyal hate vê mintiqê dûr da zî berjewendiyê Türkiye û Amerika berjewendiyê Amerika û Rusya li dijî hevin ve û nabera Rusya û Amerika têkiliyê wan nakokiyê wana nakokiyê wana Kurdûne îro Rusya û Putin berê vê di roya peyamek dan ku wek me çekekî nukleer çêkiriyek li hemû cîhanê kes nikane pêşawî bigire divê ya demirdesta evê da Amerîka bersîv da got em amade ne îtimal eveke li ser Sûriyê navbera Amerîka û Rusyayê da و تکیلی کربون قناتم برجواندی ترکیه و امریکا قط لسر سوریه لحفظناکه لسر عراق لحفظناکه نه ممکنه. دوی چرچوی ده برز شفت یورک گاوا کو سروک ترامپ هاتی سر دستلاتی سروکاتی گوت کو یک جه سرکفتنی منی هری مزند روجلاتا ناوین ده گو از بگاربم کردان و ترکیه بین مسر میزکی پشتی وی دما درواس بوی گلو او پروژه امریکی ده هرمی ده وی بردوام بکی او پروژه توابو یان جی امریکا دناوینا و هر دو هفیمان این خوده بجارده یکش خوره هل بجارد هفپایمانیا و یکیتیا کردا و ترکیه نممکنه دهنی ترکیه داو پیشه خو او گوت از دخوازم لسر کردا مزن بوم وکی بگیجم روجالات ناوین لسر روجاوا آن لسر کردستان باشور لبله نری که کردستان باشور و روجاوا دسته ترکیه شویتان دوی صدمه دا لوی پروژیکسیون وکشیا و مثلا سوریز درکته هوله قنات ما وکر لسر Suriye, li ser Iraqê wek Türkiye evlehiyya ke mezin dihûne divê dorhêla mihatiye poçandin ger Kurd eger li Rojava zî statû destê xwe xwin Swêda Rojava û Başûr ê bo yek ew ê herin serxebûnê. Vî şeklî Türkiye wê dixwîne. Amerîka zî berjewandiya wî qenatê me vekê berjewandiya wî ye emperyal گور روجاوا و ام بین باشور کرد لهرد عالی بون یک تنه کرد نه مثلا لهرد عالیه مثلا سنی عرب ازیه سواد اگر عراق پارچه بوه تنه مثلا کردات نه مثلا سنی عرب هیا مثلا سنی سوری زیه دوی سمده قنات می نه ممکنه که دوی ساعت و دمشق کک سینان از تیم پرسا خوی داوی دی چرچوا و برسبات ده تیم پرسا خوی داوی اپراسیون عفرین گو ترکیه دسپیکری جهه کو کرد هفدو وقتن سکنک نتویی حتی کرزی ده تر نزیکی هفدو کرنده سر عرده ده درایا گشتیا کرد او یک دیدیتن نرخاندن آتا چیه؟ قنات من دوی هلی دا گل کرد لهر چار پارچه ده گاوال پیش پارتی منه لپیش سیاست ما دمشه گله گرد چوا دونی لسر مثلا کوبانی پاشی لسر 25 ایلون لسر رفراندوم از سرخابونه و لسر 16 می لسر کرکوک ایروز عفرینه گله کرد وک ام بین سر پاشی سر سیاست دنره بانگا مه که پارتی مزی سیاست مدار مزی و هلوستا گله کرد بده برچاف گور و سیاست خوب بمشینه سپاس برز سینان چیفت یورک سروک گشتی پارتی آزادی و سوسیالیزمی گوش استودیوی دیاربکر ترکلم. زور سپاس سرچاوا ایوار باش.
اما هاتین داویا برنامه ایرویا باسی روش حتی برنامه یک دن آباسی روش هر شان